Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser nermbûnê ye. Nermbûn li gorî ola Îslamê. Bêguman gelek caran me aniye ziman ku ola Îslamê guh gelekî dide xuluqê herî pîroz û ji wan xuluqê herî pîroz nermbûn e. Bêguman dema ku nermbûn bi însanekî re peyde bibe dilê wî rast dike. Dema ku di malekê de peyde bibe an di pênemalekê de peyde bibe wê malê serrast dike, ava dike. Û dema ku di civakê de jî peyde dibe ew civak wê civakeke serkeftî be. Ji bo vê yekê gerek her însan ji nefsa xwe de dest pê bike, vî xuluqê herî pîroz lê xwedî derkeve, lora dema ku mirov li vî xuluqî xwedî derdikeve bandora wî li mala wî dibe û dema ku bandora wî li mala wî dibe bêguman bandora malekê li malekê din dibe, bi vî awayî civakeke avayî serrast dibe. Ji bo xatirê em vî xuluqê herî pîroz em bêhtir nas bikin, ji vî awayî bêhtir bê nermbûn li gorî ola Îslamê tê çi wateyê, her wiha çima şanê pêxembera tebayî nermbûn bû, çima Xwedê Teala wek gotî hewl me dide ku em bi dê û bavê xwe re nerm bin, bandora nermbûnê di xwedîkirina zaroka de an di perwerdekirina zaroka de çi bandora wê heye û gelek pirsên din jî giranbuha di mijara me de heye, em ê va temama ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Suleyman Derwêş, endamê Kongira Îslama Demokratî, em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama bawerî û civak. Sawê Seyda em bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn spas ji Yazdanê mezin re Xwedayê gerdona Ferih û Asê. Em spasiya we dikin Seyda ser vî karê ku hûn dikin saeta we gelekî xweş bê û silavê me jî ji guhdara re jî hene û em dibêjin Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuh. We aleykum selam we rahmetullahî teala we berekatuh. Bi rastî jî ev cara di duayê tu li me dibê mêvan û em gelekî kêfxweş dibin û em di wî sûretî de ne jî beşdar jî an temaşevan jî wilo kêfxweş dibin dema ku yekî wek zatê Seyda di televîzyonê de dibînin û bersivna berfireyî û bi bandorî ji wa re dibêje. Ji xwe mijara me Seyda nerimbûn li gorî ola Îslamê. Em dixwazin em nas bikin li gorî ola Îslamê nerimbûn tê çi wateyê. Lê hema nerimbûneke di danûstandinê de an weke sîstemekî xwedayî ye ji bo avakirina mirov her wiha serrastkirina civakê ye. Belê Seyda. Bismillahirrahmanirrahim ve selatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destpêkê Seyda nermayî tê bi erebî navê wêna rifq. Erê. Ev rifq wata wêna em bêjin çi ye? Em karin bêjin nermayî ye. Îro wexta ku em Qur'ana pîroz dixwênin û em sîreta pêxemberê xwe û hedîsî wîna şîrove dikin silav û mêjê Xweda lê bê, ji me re tev de tê xuyakirin û dînê Îslamê hatiye avakirin yan jî gihaye me diriya nermbûnê ve. Û em karin bêjin û nermayî ew xuliqeke ew sîfeteke gelekî giring e di dînê Îslamê de. Ji ber ku dînê Îslamê li ser vî exlaqî ser vî xuliqî gelekî rekizandiye û em karin bêjin li serê hatiye avakirin. Wexta ku Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re got, Silav û mêjê Xweda lê bê, wexta ku Febima rahmetin linte lehum welew kunte fezzan galîzal qelbî lenfaddu min hewlike. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Belê. Di vir de Xwedê Teala ji me re dê xuyakirin û çawa wexta ku ji pêxemberê xwe xwest û dînê Îslamê belakê gote wa çi? Gotiye de çawa? Got divê tu dînê xwe. Di riya muameleta xweş ve, ştexaliya xweş, di rêke nerm ve di vê rîsaletê yan jî vî dînê, vî dînî bigihê xelkê. Vêca Xwedê Teala wekî ku ji pêxemberê xwe re xwest. Pêxemberê ku em karin bêjin ew seydê dinyayê hemû kê yan jî pêxemberê Xwedê Teala hebîbê Xwedê Teala ye, lê belê wilo jî Xwedê Teala jê re got, Got heger ti di rêka yanî wek em bêjin acizbûn yan jî zirt bê yan jî hişk bê dibê hingî wê xelk dûrî te kevê. Divê dilê miro nerm bê, piştegalîke xweş, bi islûbekî baş û divê şîretê qenc jî mewîzeke baş bê heta ku xelk jî di riya te de yan jî bikevê riya te de. Û careke dî jî Xwedê Teala dibêje Îd'u îla sebîlî rabbîke bîl hîkmetî wel mew'îzetîl hesene. Yanî îro wexta ku tu ji mirovekî re biştexilê yan jî tu wî şîret bikê, tu wî bênê ser riya rast, divê destpêkê bi şîret bê, bi gotineke nerm bê, heger çîrokek hebê tu jê re bêjê, yanî divê gorî wî nat herê. Xatîbun nase ala qederî uqûlîhim. Ev mirovê han belkî bêhnayî teng bê, divê tu bi uslûbekî nerm pê re herê. Divê tu wî qanî bikê bi vê fikra li cem te. Lê belê divê çawa bê, weke me gotî, divê bi uslûbekî nermî baş bê. Pêxemberê me jî silav û mêjê Xweda lê bê di hedîs de dibêje, Innallahe refîqun yuhibbu rifq. Dibêje Xwedê Teala hij nermayiyê dike. Ve yu'tî ale rifqî ma la yu'tî alel unf. Dibê çawa ku hij nermbûnê dike, wilo jî hij ew riya hişk nake. Xwedê Teala tim û daîm dixwaze ku dînê Îslamê yan jî civaka miro li ser nermayiyê bê. Wexta ku em tev de vî tiştî pêk bênin, helbet ti carî pirsgirêk jî di neqeba me de çênabê. Ê baş e Seyda, yanî te anî ziman Belê. bê çawa Pêxember aleyhî selatu weselam Aleyhî selatu weselam. bi gotina xweş her wiha bi nermayî tişta ku bandora wî li derdorî wî temam e bê ew kesê ku çavê wan bi dîtina pêxember bar nebûn, bûn pêxember li ber dilê wan şêrîntir bû ji dê û bavê wan. Rast. Û tenerî jî bi bi sedan alemê riyê dûr digirtin û diqetandin û dihatin da ku tebayî pêxember bibin, tebayî refê sehabiyan bibin û ewaya li gor ku mişte jî fêm kir û me fêm kiriye inu pêxember silav li Xuda lê bi nermbûna û bi gotina xweş elem temam danîn dora xwe. Lê pirsa me çima Xwedê Teala hiştiye ku şanê kiriye ku şanê pêxembera temama bi nermbûn bê? Yanî hege em dên û bala xwe bidin Qur'ana pîroz dema ku pêxember Bi derdorê xwe re didin û distînin. Ê derdorê wa kî ne? Ew kesê ku dijminaya wa dikin. Hege em ê mînakê bînin wek Seyîdna Mûsa û Harûn silav li Xuda li wan û li pêxemberê me tenerî meselen ji wan got ku herin cem Fîrewn bi gotina nerm. Lê em dixwazin jî em nas bikin ji vê bûyera di navbera Mûsa û Harûn û Fîrewn de û gotina nerm Em çi sûd û aqil jê digirin? Belê Seyda, niha em karin bêjin destpêkê niha te pirs kir te got pêxember hemû tev de Xwedê Teala ji we xwestiye ku ev xuliqê ha ev nermayî bi we re hebe. Ev na me jê fêm kir yan jî em karin bêjin me dersek jê fêr kir û divê her mirovek bego bi îtîbar enbiya yan jî pêxember ew kî ne ew pêşengê me ne. Em ser doza we dimeşin. Vêca ji me jî tê xwestin ku ev xuliqê han me re jî hebe. Û çima ku Xwedê Teala ev tiştahan ji we xwest ji ber ku em karin bêjin pêxember ew wekîlê Xwedê Teala li erdê ne. Xelîfeta Xwedê Teala li erdê ne û dînê Îslamê di nav xelkê de bela dike. Vêca îro wexta ku tu wekîlê Xwedê Teala bî li erdê, ji te tê xwestin divê exlaqê te baş bin, muameleta te baş bê, nerm bê, bi xelkê re got wa bêne li ser riya rast, di riya qenciyê ve di axiftinê baş de. Vêca ev tiştê han helbet Xwedê Teala ji pêxemberê xwe jî xwest, ji pêxembera timama. Em ji Seyîdna Adem heta pêxemberê me Muhammed silav û mêjê Xweda li hemû ke bê. Xwedê Teala jî ji me re mînakek da wek hate gotî di Qur'ana pîroz de li ser çûna Seyîdna Mûsa û Seyîdna Firewn, efwan Seyîdna Harûn li cem kî? Li cem Firewn. Biborin. Vêca di vir de Xwedê Teala çi gotiye de? Go qûla lehu qewlen leyîna. Subhanallah. Yanî Firewn digote xelkê çi? Digot ena rabbukumul a'la. Haşa digote xelkê ez Xwedayê we yî mezin im. Lê belê wilo jî Xwedê Teala gote Seyîdna Seyîdna Harûn û Seyîdna Mûsa got bi gotineke xweş, bi islûbekî baş, bi islûbekî nerm jê re biştexilin belkî hîdayet bibe û werê ser riya rast. Û digote xelkê yanî ser vê qa zulm û te'dariya ku dikirî digote xelkê ena rebbukumul a'la ne tenê ena rebbukum ne tenê digot ez xwedayê we me lê belê digot ez xwedayê wey mezin im xwe ser xelkê timama mezin dikir. Û em karin bêjin jî îro wexta ku tu bi mirovekî şaş re tu bi islûbekî nebaş islûbekî hişk wî şîret bikê jê re biştexilê helbet ew jî wê ekis pê re çêbê û biya te nakê û weke te nakê û ti fikra xwe jî tu nikarê bigihêniyê de çima Ji ber ku tu bi islûbekî hişk çûye de. Ema gava ku tu bi islûbekî nerm pê re herê, tu şîretna lê bikê, tu çîrokekê jê re bêjê, yanî bi islûbekî nerm tu jê re biştalê, helbet belkî ew jî biya te bikê û werê li ser riya te. Û em wê çîroka çîroka dema pêxember de jî çêbû silav û mêjê Xweda lê bê em ji bîr nekin. Ew jî yanî em karin bêjin nermayê hemûkî dilexsênê di wê çîrokê de. Wexta ku ew mirovekî erabî bû derbasî mizgeftê bû. Mirovê erabî marûf e dûrî bajar jiyan dike yanî dûrî pêxember wa bû silav û mêjê Xweda lê bê. Bêca nizanîbû ser dînê îslamê gelekî. Gava ku derbasî mizgeftê bû dibêjin dest ava biçûk yan jî ava kirjan di mizgeftê de. Mizgeftê bi xwe de. Bêca sehabî man ecêb mayî ev çawa wilo dike? Ev tişt mizgefta mala Xwedê ye çênabe wilo bike. Rabû hatin lê civiyan û pê de adiz bûn û bi islûbekî hişk rabûnê de Pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê bi bêhna fereh bi iştixaliya xweş ji wa re got ev tiştê hûn dikin şaş e. Çê nabê. Ti bela xwe jê vekin ji wa re dibêjê de'ûhû we erîqû ala bewlîhî siclen minel ma. Got dev jê biqerin û avekê pê de avekê pê de bikin û fe innema dibêjê peyre hedîs fe innema bu'ithtum muyessirîn. Welem tub'ethu mu'essirîn. Divê hûn hatine ji bo hûn xelkê hîdayet bikin, di rêke rast ve, di rêke nerm ve ferih bikin. Dikarê bêjê de şîret bikê û dikarê pê de pev jî biçê. Lê belê ya baş çi ye? Wexta ku tu şîret bikê. Bêje di vir de pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê ji me re da xuyakirin. Ev tişta han, ev islûbê han ê nerm çêtir e ji islûbê hişk. Yanî me dixwast jî em nas bikin çima ev şanê nerm Yanî ev nerimbûn bû şanê pêxembera. Yanî wilo dixwazim tu bersivekê wilo biçikî balkêş bidê me. Çima nerimbûn bû şanê pêxembera? Silav û mêjê Xweda li we hemû kabê. Seyden ha jî me da xuya kirin li ser nermbûnê. Çima te got şana pêxember e? Pêxember destpêkê weke me gotî ew xelîfê Xwedê Teala ne. Wexta ku Xwedê Teala ji destpêkê Seyidna Adem çêkir berî jî wexta berî wî çêkê gote melaîketa Innî caîlun fil ardî xelîfe. Vêca îro wexta ku melaîket yanî em karin bêjin ê wekîlê Xwedê Teala ê ku dînê Xwedê Teala dimeslênin wexta haşa islûbê wan ne baş bê, islûbê wan hişk bê, exlaqê wa ne nerm bin, danûstandin bi wa re nebê, ê vêca çawa wê mirov qayîl bê bi dînê Xwedê Teala? Wê çawa behweriya xwe bi Xwedê Teala ênê? Ji ber wilo vêca tiştekî gelekî giring e ku ew pêxember, pêxemberê ku ji ba Xwedê Teala hatî, ku ew sîfatê yan jî exlaqê baş bi wa re hebin, ji ber ku heger nebin, mana tu kes behweriya xwe jî naînî wexta ku dibîne ji destpêkê wena yan jî ji xelîfeta vî dînî yan xelîfeta Xwedê Teala ev sîfetên nebaş di wa de hene, helbet kes jî behweriya xwe naînê. Vê ji ber ku ji ber lo tiştekî giring e yan jî Xwedê Teala xwest ku pêxemberî wîna li ser exlaqê baş bin. Û gelek mirov bûne misilman gava ku exlaqê pêxember dîtin. Dîtin bê çawa rast bû, çawa exlaqê wî qenc bûn, muameleta wî heta ji mirovên ne misilman re jî behweriya xwe pê anî. Gelek spas bi vê bersiva û bandor wek liba tizbiyê lib bi lib te ji me re şîrove kir. Ê baş e Seyda nermbûn di têkiliyê dê û bava de. Dê û bavê mirov. Xwedê Teala wek gotiye emrê me jî kiriye ku em bi dê û bavê xwe re nerm bin. Bandora gotina xweş û dilovaniya mirov di milê dê û bava de dikare çilo ji me re şîrove bike û bi taybet dema ku dê û bav mezin dibin. Yanî çima Xwedê Teala ji me re gotiye bi nermawî têkiliya bi war çêbikin, bi nermayî bi war bidin û bisînin. Wek gotî jî mehdê xwe jî li wan nekin an dengê xwe jî bi ser ê wan nexin. Dikarê vê yekê wilo ji me re wilo baş li ser bisekine? Belê Seyda Emnî Ezîz, tim û daîm gotinek heye di civaka me de tê gotin El eqrebûne ewla bil marûf. Vêca îro niha me behsa em nermayiyê em dikin bi bi mirovê xerîb re. Yanî weke divê mirov mirovê misilman divê nerm bê bi cîranê xwe re, bi mirovê xwe re, bi dostê xwe re, Bi kesên derdora xwe re divê nerm bê, uslûbî baş bê, danûstandina wî na xweş bê. Vêca çawa ku îro dê û bavê miro, ew kesê ku emrê xwe bi sala qedandin di ezab de heta ku zarokê xwe mezin bikin. Xwe ji tişta mehrûm dikirin ji bo bidine zarokê xwe. Parî ji devê xwe derdixistin û dane zarokê xwe. Vêca çawa îro ev kesên ku evqa evqa emr ji jiyana xwe derbas kirin ji bo me, ji bo zarokê xwe. Vêca helbet ev ne ewlatir in. Dê û bavê miro ji her kesî ewlatir in ku em bi wa re nerm bin, uslûbê me bi wa re xweş bê. Vêca Xwedê Teala jî ji me re daye xuyakirin di Qur'ana xwe yî pîroz de bê çawa qedrê dê û bav gelekî mezin e û Xwedê Teala girê daye bi îbadeta xwe ve. Xwedê Teala dibêje, Weqeda Rabbuke ella te'budu illa iyyah we bilwalideyni ihsana. Xwedê Teala di vir de ji me re îbadeta xwe girê da bi razîbûna dê û bavê mirov. Yanî heger îro îbadeta te bi Xwedê Teala re baş bî, te ferazê xwe yan jî tiştê ku ser te ferz kirî tu pêk tênê, lê belê ku mirov bi dê û bavê xwe re ne baş bê, ew îbadet jî Xwedê Teala helbet qebûl nake. Çima? Ji ber ku tiştekî giring di jiyanê de te pêk neanî. Dê û bavê mirov divê mirov wefadar bê bi we re. Xaseten bi taybet weke niha te gotî jî wexta ku bi emir mezin dibin. Xwedê Teala dibêje, Îmma yeblughanna indeke l-kibar ahaduhuma ew kilahuma. Wexta ku li cem dê û bav wexta li cem te mezin bin, bi emir mezin bin, heger dê bê, bav bê, herdu bin, hingî vêje dikevine weke em karin bêjin halekê de zeîf dibin. Yanî belkî nikarî qedehek av ji xwe re bînî. Vêce hingî mesûliyeta herî mezin barê mirov giran dibe û dibe em karin bêjin dibe musîbet jî baş e û ne baş e. Ji kîja alî ve baş e? Baş e heger di xizmeta we bike wê gunhê mirov pê efû dibe. Em karin bêjin di jiyana xwe de jî berî axretê di jiyana xwe de diwefqê ji ber ku bi dê û bavê xwe re baş e. Û ne baş e ew mirovê ku ji wa re ne baş bê. Yanî hemû jê re dibe ezab heger bi dê û bavê xwe re ne baş bê, axiftina wî na bi wa re hişk bê, dengê xwe li wa bilind bike, ev na hemû dibe çi? Dibe musîbet û dibe guneh. Pey wê re jî Xwedê Teala dibêje fela tequl lehuma uff. Ştexaliya uffin ev na ştexaliya herî kêm e di zimanê erebî de. Ev gotina biçûk Xwedê Teala heram kiriye ku mirov ji dê û bavê xwe re bêje. Wequl lehuma qewlen kerîma. Dibêje gotineke baş ware bêje. Heta dernedî de jî Xwedê Teala gotiye heger dê û bavê te ji te bixwazin tu bikufirê yan jî tu dev ji riya rast biqerê dibê dîsa şerê wa neke. Nerabe, nerabe wa dengê xwe li wa bilind neke lê belê weke wa neke. Lê çênabê di qedrê wana kêm bikê. Wexfid lehuma cenahe zullî mîna rahme. Yek çiqasî xwe ji dê û bavê xwe re kêm bikê, xwe ji dê û bavê xwe re em karin bêjin xwe zelîl bikê, bileks qedrî wî na li cem Xwedê Teala bilind dibe. Ji ber ku wilo tu mafê wa jî didê wa. Lê belê em bêjin mirov çiqasî ji dê û bavê xwe re baş bê nikarê mafê wa bidê wa. Ji ber ku dibêjin li gorî ulema dibêjin dibê wexta ku dê û bav zarokê xwe mezin dikin. Wî ser çi mezin dikin? Li ser hijêkirinê jê re dua dikin, Ya Rebî tu wî mezin bikê, Ya Rebî tu emrî wî dirêj bikê, duayê xweşî baş jê re dixwazin. Bibe zave, bibe bavê heft kura. Tiştê herî baş dinê. Lê belê wexta ku mirov dê û bavê xwe xwedî dike, çi dibêje? Dibê belkî salek, do ne, sê ne wê bimrê û em ê jê xilas bin, em ê jê rehet bin. Rebî tu kulmek ax. Belê kulmek ax bidiye de. Yanî ew dibêje hem ji bo wî jî dibêje û hem ji bo ew jî jê xilas bê. Vêca ji ber wilo em dibêjin kes nikare mafê dê û bavê xwe bidê we. Ji ber çi? Ji ber ku niyet ne ew niyet e. Were îro wexta ku dê û bavê te li ser hijêkirinê bi duayê xweş, bi ştexaliyê xweş, bi gotinê baş te mezin bikê û li ser wexta ku helbet yanî mirov yanî çiqasî ji dê û bavê xwe re baş bî illema bikevê şaşîtiya carna bi îtîbar inu nefs e û nefs tim û daîm weke mirov nake. Seyda yanî subhanallah min dixwar tu bilo biçikî tu vê biçikî bilo wilo bêtir fire bikî mînakin tu bînê ziman ew însanê ku dilê ca xwe dêlê ew însanê ku ca wa jê razî ye proja wa de pêşeroja wa de gihane çi asê çi bi serê wa hatiye ew însanê ku dengê xwe li bavê xwe dildê min diva ku hema wek biçikî din tu berfire bikê heger destûr hebê. Belê seyda. Çîroka Seyidna Uweys El-Qaranî ew mezinê tabiîn e. Ew çîroka wîna em karin bêjin biril walîdeyn yan jî hijêkirina dê û bav ew di lexisênê kamil hemû dûr de. Niha dîtina pêxember, silav û mêjê Xweda li ser, dîtina wîna helbet qedrê wîna gelekî mezin e. Heta ê ku pêxember bîne dibê çi? Dibê sehabî. Lê belê wilo jî Seyidna Uweys El-Qaranî ji vê qed yan jî ji vê fedlaha mehrûm bû ji ber çi? Ji ber diya xwe. Xwedê Teala qedrî gelekî bilind kir. Yanî ew jî di dema pêxember de dema pêxember de bû. Lê belê tesewir dev ji diya xwe neqereha ji ber ku bi diya xwe re baş bû. Nedixwest dev ji diya xwe biqerî û werê li cem pêxember pêxember bînî. Bûbû misilman, dawa pêxember pêk anîbû lê belê nehatibû pêxember nedîtibû. Ji ber diya xwe dev ji bo dev jê neqerê wê li halê xwe nehêlê nehat û pêxember nedît. Û dîtina pêxember niha alem komek pira li xwe dixe yan jî xwe diezibê heta ku diçê tirba pêxember. Ne pêxember bînê tirba pêxember. Vêca çawa îro wexta ku pêxember di dema te de bê. Vêca ev fedla ha ev qedrê ha Xwedê Teala da Seyîdna Uweys li Qerenî ji ber çi? Ji ber ku bi dê û bavê xwe re baş bû. Yanî heta pêxember jî silav û mêjê xwe da lê bê behsa wî kir û got ku ê wî bibîne bila dua jê bixwaze ji ber ku duayê wî na li cem Xwedê Teala navegerê. Tabiî bû ne sehabî bû lê belê Xwedê Teala qedrê wî bilind kiribû ji ber ku ji diya xwe re baş bû û dev ji diya xwe nediqereha û ew xwedî dikir. Maşaallah kana barran bi walidî walidetî Walidetihi. Lew aqsama ala Allahi La eberra. Û ji yekî wek Hezretî Umer radiyallahu anh re got, got ya Umer hege te Uweys dît bira îstixfariyê ji te bikê dua bikê. Yanî dua ji te bikê. Umer wek yekî dilahî ma pêxember wek yekî jêr bêje dilahî nemîn. Kana barran bi walidetihi lew aqsama ala Allahi la eberra. Lê ji diya xwe re gelkî qenc bû. Dilê diya xwe nehiştibû, bê emriya wê nekiribû. Yanî jê re qenc bû. Jê re baş bû. Giha asta got çi ji Xwedê bixwaze Xwedê Teala jê re bê lebbeyke ya ebdî. Her wiha ez in dikim sehabîkî pêxember hebû, nêzî pêxember bû. Me dixwast got wê jî bêje ew ê got dema lefza şehadetê ji devî derneket min divat wê jî bîne ziman. Yanî evaya sehabî bû, nik pêxember bû. Çima ku dilê diya xwe hiştibû, gihabû çi astê kerem bik Seyda? Rast e Seyda, keremdar bê. Ew jî sehabîk bû kete ber sekiratê mirinê de. Lê belê sehabî derdora wî na jê re digotin şehadeta xwe bêje. Digot ez nikarim bêjim. Karîbû bêje ez nikarim, lê belê nikarîbû şehadetê bêjê. Hatibû mehrûmkirin. Rast e. Rabû berê xwe dana cem pêxember silav û mêjê Xweda li ser û gotinê de ey pêxemberê Xweda filan kes ketiye ber sekiratê mirinê de û nikarê şehadeta xwe bêjê. Pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê got ka binerin ma diya wî sax e? Gotin belê ya Resûlullah diya wî sax e. Rabû got kayê bênin. Diya wî anîn, pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê jê re got kurê te ber sekiratê mirinê ye. Dixwazê bimrê û nikarê şehadeta xwe bêjî. Ma tu lê fiêlî, tu jê azî, çi mesele neqeba we de çêbûwa? Pirs dikê pêxember silav û mêjê Xweda lê bê. Ew pîrek dibêje ya Resûlallah wela tiştek nîne di dilê min de, baş bû, lê belê tenê pîreka xwe difedila li ser min. Pîreka xwe li ser min difediland. Raw pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê got hege tiştin dilê te de hebin dilê xwe safî ke û lê fiêl ke ji bo karîbê şehadeta xwe bêjî. Lê belê ew dê got ey pêxemberê Xweda Got di dilê min de maye û ez nikarim efû kim. Rew pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê, gote sehabiya got dar nabênin. Ê zinga bînin. Bidine hev êrdû bênin, erdû, û em ê agir pê bixin bila di vî dinyayê de agirê dinyayê bişewtî, çêtir e got di axirê di agirê axiretê de bişewtî. Ê lê belê dê ye û kezeb e. Mîrata kezebê. Got çawa hûn ê kurê min pîşiya min bişewtînin û ez qebûl nakim hûn wî bişewtînin. Rabû got heker heger wilo ye lê fiêl ke ji bo ji ezab xilas bê. Rabû gotiye de goya Resûlullah tu şahidî min lê fiêl e. Rabû çûn meyzandin dîtin nû ke got eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah û şehadeta xwe anî û ji dinyayê bar kir. Subhanallah Seyda wilo çîrokê dê û bava li dinyayê bûyerê go yan hinerê go kur bi dê û bavê xwe dikin. Belê. Û bê pêşeroja wan jî bê çil serê wa diqewime. Ev mînakên pîroz te anîn ji ji dema pêxember her wiha di dema tabiîna de. Lê belê nêz te dinerê îro ro bavî go guhî guhê bavê wa giran dibe tu dibe qey bi bavê xwe pev diçin. Bavê wa gotinekî nerast bêje dibe tu xurifî ye. Cawa hin ji ca xwe dibêjin ka min bê te çend kîlo şîr daye me ez ê tenekakê zêde bidim te. Tu dinerê ev sedema ku însan ji edebê derketiye nema rêzgirtinê ji dê û bavê xwe re digire. Yanî wilo wek çîrokekê di milê bav de jî ema wilo ez ê bi kurtayî bêjim ku em hinkî arî hevdu bikin seyda. Bi rastî jî mijareke şêrîn e destê mirov jê nabe. Erê wela. Dibê dibê carekê yek wek dibêje kurê wî. Ji kurê xwe re yanî kurê wî diva ku xizmeta wî bike. Dibê careke wek ezmûnakê ji kurê xwe çêbike, kurê xwe biceribîne ka li çi astê bavê xwe tehmûl dike. Dibê ji kurê xwe re gotiye kurê min ka min bigihîn serê wî girî. Dibê kurê wî ew biriye serê gir. Gotiye kurê min ka dilê min dibêje pirteqalekê. Dibê kurê wî çûye pirteqalek jêr aniye. Dibê wilo ji destê wî ketiye. Pirteqal teyî xindir yê çend gavekî ji kurê xwe re gotiye ka herbî. Kurê wî çûye anî. Dîsa ji destê wî ketiye ji kurê xwe re gotiye herbîn çûye. Cara siya got maya bo qey tu ma wilo? Bavî got kurê min wela a bi qest ji destê xwe dixînim. Law tu biçûçik bo min te anî serê vî girî. Ece ne porteqal destê te de bû gog di destê te de bû. Goka te çû li wê dera hat sekinî û tu li vir dima û e bi kêf û dilxweşî ez baz dam ne carek û ne do û ne deh mişter goka te dianî min e kurê min ê min sê car bû te tehmûla min nekir. Bi rastî jî derfeteke şêrîn e yan derfeteke rengîn e ku em ji beşdarê xwe re bêjin li dê û bavê xwe miqate bin, li wa xwedî derkevin, lewra dê û bav mêvan in di jiyana te de ya însan. Rojeke di do ye wê biçine dilovaniya Xuda, êdî pey wa tê poşman bibe, tê bi hesreta ku carekê weke însana ti sûretê bavê xwe bibîne, her wiha tê ê dayika xwe bibîne û tê bi tepa bi qehfê xwe bikeve, Da ew kêlîk vegerin venagerin, dikevin bîranîna de û diçin ne mal te vedigerin pêvî roja qiyametê. Lê hê birayê min tu li ser hemd û hêlê xwe ye û derfeteke zêrîn e. Li dê û bavê xwe miqate be, bi ware nerm be û a kêmî tiştekî nehêle li gorî qeweta xwe. Dema got li dê û bavê xwe miqate be, wê Xwedê Teala li te miqate be. Dema tu xizmeta dê û bavê xwe bike, wê Xwedê Teala xelkê têxê xizmeta te de û bizanibe ya însan razîbûna Xwedê ji razîbûna dê û bava ye. Heger tu bixwazî tu Xwedê razî bike, li dê û bavê xwe miqate be û a kêmî tiştekî neyre. Lê belê bizanibe jî xezeba Xweda ji xezeba dê û bava ye. Nas bike, heger tu bixwazî xezeba Xweda li te bibare, Tu dilê bavê xwe û dayika xwe te bişkîne, wê xezeba Xuda li te bibare. Îjî em ê herin bi çekî cem nermbûnê di milê perwerdekirina zarokê mal de. Bandora nermbûnê di xwedîkirina zaroka de her wiha di perwerdekirina zaroka de da ku têkilîn bên avakirin yan jî di navbera têkiliyê di navbera jin û mêr de. Nermbûn çi bandora wê heye û her wiha pêxember silavin Xuda lê bi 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 çi awayî an nermbûna wî an danûstandina wî an têkilî wî di milê zaroka de her wiha di milê kufledî wî de bi çi awayî bû? Belê. Helbet Seyda ew jî xwedîkirina zaroka û muamelet neqeba dê û bav de yan jî em karin bêjin neqeba jin û mêr de ev hemû tev de ew jî islûbek jêr divê. Ew jî muameletek jêr divê û em karin bêjin her kes nikarê rajê wê mesuliyete he. Wî wê muameletê pêk bênê. Ji ber ku ew mala ku li ser zorê yan jî li ser hişkbûnê werê avakirin helbet wexta ku ew zilm yan jî ew zor rabê ew mala han jî wê xirabê. Û ew tiştê ku li serê fêr bûn ew jî hemû wê werê ji bîr kirin ji ber ku hijêkirin tê de nebû. Ema ew mala ku li ser hijêkirinê, li ser em karin bêjin li ser biratiyê, li ser ştexaliya nermî xweş werê avakirin ew mala han ti carî xira nabê. Ji ber lo jî niha em dibînin zilamin hene wexta ku nexweş dikevin yan jî wexta ku xitiyar dibin dikevin ber desta de Ne zarokê wa û ne jinê wa hey ji wa dimênin. Li wa xwedî dernakevin. Li wa xwedî dernakevin û belkî qedehek av jî nedinê de. Çima? Ji ber ku wexta li ser xwe bû, li ser zilm li wa dikir, belkî tehdarî li wa dikir, em karin bêjin bi wa re hişk bû. Ev na ne sedem e, em karin ev çê nabî tiştekî şaş e, lê belê sedema wê ne ku ew mal li ser hişkbûnê, li ser zilm û zorê hatiye avakirin. Ema wexta ku miro di jiyana xwe de bi zarokê xwe re, bi hevjîna xwe re, bi nerm bê, islûbekî baş bi wa re bimeşênê, muameleta wî xweş bê, wexta ku ew zilam nexweş kevê, bikevê erdê de, hingî jî wê zarokî wî na û hevjîna wî jî wê lê xwedî derkevin û nahêlin tiştek jê kêm bê, heta wexta ku xitiyar bê. Çima? Ji ber ku ji wa re baş bû, islûbî wî na bi wa re xweş bû. Vêce ji ber wilo jî em dibêjin nû divê mirov heta di mala xwe de jî. Vê islûbê ha yan jî vê xuluqê ha pêk bênî. Wexta ku te ev exlaqê te baş bin, helbet wê zarokê te jî wa exlaqa ji te bigirin. Helbet tê fêdekê di jiyana xwe de bibînê û wê jiyana te jî gelekî xweş bê û bi taybet bi hevjîna xwe re. Divê ji mirov tê xwestin bi hevjîna xwe re yan jî em karin bêjin bi jina xwe re baş bê, qenc bê, exlaqî exlaqê wî na nerm bin, danûstandina wî na fereh bê û jê tê xwestin jî ku tiştekî jê kêm nekî. Û pêxemberê me jî silav û mêjê Xweda lê bê te ji me re da xuyakirin. Ew jî em karin bêjin ka bi hevjînê xwe re çawa bû. Pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê ew pêşengê me ye û em ji me tê xwestin ku em sîreta wî na, exlaqê wî na jî pêk bênin em wek misilman ji ber ku em dînê xwe ji pêxemberê xwe digirin ew bûwe muşerre yan jî em karin bêjin ew e wekîlê Xwedê Teala li erdê wekîlê dînê îslamê ye û tişta ku ew dike ew ji me re dibê çi? Dibê şerîet û ji me tê xwestin ku em pêk bênin. Ka wî li ser jina çi gotiye? Dibêje istewsû bin nîsaî xeyra. Dibêje hey hey jinê xwe hebin bi şekil am. Fe innel mer'ete xuliqet min dil'in a'wec. Weke berî niha jî me gotiye, me got jin ji parsiwê Seyidna Adem çêbûye. Diya me Hewa ji parsiwê bavê me Adem çêbûye. Vêca dibêje çi? Ve inne a'wecu a'wecu şey'in fi dil'i a'lah. Ew parsû em tev dizanin parsû xwehr e. Fe in zehebte tuqîmuhu keserteh. Dê heger tu zorê lê bikê, tu bixwazî rast bikê wê çi bê? Wê bişkê. We in terektehu felem yezel a'weca. Û heger te dev jê qereha jî ji xwe ji berê de xwehr e. Vêca pêxember silav û mêjê Xweda lê bê, ji me re didê xuyakirin û divê miro beynel beyn bê. Çênabê ne gelekî bijdênê, çênabê gelekî sist bikê. Divê mala xwe bi islûbekî nermî baş ava bikê ji bo hem zarokê te jî fêdekê bibînin û tu jî di dema pêş de ji xwe re fêdekê bibînî. Û çîrek çîrok jî hene gelekî li ser vî tiştî bê çawa pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê bi malbata xwe re çawa bû. Çîrokek heye dibêje neqeba diya me Aîşe û pêxember silav û mêjê Xweda lê bê hinekî nexweş bû. Vêca pêxember bi ecizmû ji mal derket silav û mêjê Xweda lê bê piştî kêlîkê vegera. Hat li derî da derî girtî bû li derî da diya me Aîşe derî nevekir. Pêxemberê Xwedê ye lê belê diya me Aîşe pîreka wî na derî jêr nevekir. Vegera vegeraha dibêje çû ber darekê ji xwe re kêlîkê raziha. Vêca hê wilo wilo ji xew rabû weke sihikekê dît. Pey sihikê çû heta giha di vê derî. Dîwa derî vekiriye. Derbas bû dîwa pîreka wî na li ser razihayê nav ciha de razihaye. Rabû hat gotiyê de got ya Aîşe ma qey tu razî bûy? Ji xwe re meyzêne. Ka kî ji me bane got pîreka wî na derî lê girtibane wê çi kiribane? Wê dinya xira kiribane. Derî ji ber bikira. Wê cih de çûbû here mala xwe. Lê belê wilo jî subhanallah pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bî gotiye de got ma tu razî bûy? Yanî ne ştalîk jî jêr nebû. Behsê jî jêr zanîbû aciz e. Heta got bêhnayê ferah bê vegera hadîse. Û ew pêxemberê Xwedê bû. Lê belê wilo jî ev tiştê han pê re çêbû. Û dibêjin careke dî jî dîse lev ketin. Rabû pêxember silav û mêjê Xweda lê bê got em ê sehabîkî yan jî mê mirovekî in bila bikeve neqeba me de û me razî bike. Got em kî bênin? Got bila bavê min were. Diya me Aîşe bavê kî ye? Seyyidina Ebu Bekir Siddiq. Rabû hat ji bo bê hekim neqeba we de. Got ka çi cem we heye biştexilin. Vêca pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê berî biştexilê diya me Aîşe gotiye de got biştexile bes bi rastî biştexile. Yani divê tiştê rast bêjî. Haşa yani tiştekî dî tê fêmkirina gotina. Xwezaya insan Erê gorê tabiat rast ji ber got jiyana pêxembertiyê ne weke jiyana jin û mêrê ye. Di mala xwe de hevjîn bû. Belê rast. Di mala xwe de hevjîn bû. Ne pêxember bû, hevjîn bû. Di civaka xwe de pêxemberê Xuda bû. Ama têkiliyê wî, danûstandinê wî di mal de, jiyana wî di mal de wek hevjîn bû. Wek bav bû û bi vî awayî. Belê. Vêca wexta ku wilo got, Seyyidina Ebu Bekir Siddiq gelekî aciz bû. Rabû dixwest lêxî. Got tu çawa dibêjî pêxemberê xwe de rast biştexile me qey haşa yo darawakî. Got ew rast nebêje wê kî rast kî rast dibêje. Rabû vêca Seyyida diya me Aîşa çi kir? Divê xwe kire pişta pêxember de, xwe kire barê de. Vêca pêxember kenî got ala esas hatiye me me razî bike û te weke dibêje digilhê min dike û niha dixwe pişt min de diveşêrê. Rast e. Vêca pêxemberê me silav û mêjê xwe da lê bê. Yanî ji me re dihate xuyakirin nû gelekî nerm bû heta di mala xwe de. Û bi zaroka re? Û bi zaroka re jî weke te got. Dikarîn kî ji me re divêt jî bixebitê vê jî? Di zaroka de jî belê Seyda min wexta ew çîroka zarokekî biçûk bû tegrekî wî dibêjê miribû. Erê. Vêca Pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê hat gotiye de go ya Umeyr mada feale nuqeyr. Çê çi dike çêl teyrî wî dike. Divê yanî ev teyrikê te hişt go tu bigirî. Subhanallah ji xwe re meyzêne yanî çiqa Pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê heta bi zaroka re yanî gorî eqlê we diçû. A da nûstandin pê re hebû. Yanî heta yanî dibêjin ku direx zaroka re jî çû silav dikire we. Îro niha belkî em zarok nebîn em silav nekine we. Çima em dibêjin zarok in. Lê belê wexta got silav kê de tu yî bielmînî silavê, tu yî fêr dikî. Vêca helbet ew jî wexta ku mezin bê wê silavê xeyrî xwe bikê, wê hijêkirin û biratî hê jî bêhtir bê. Vêca pêxemberê me jî silav û mêjê xwe da lê bê, yanî bi mezina re mezin bû, bi zaroka re weke wa dikir û her yek li gorî eqlê wa. Li gor eqlê wa û li gor temenê wa bi war dida û distand. Baş e Seyda, em ê kêlîkê herin ola Îslamê, nerbûn di milê heywana de. Em ê herin wê dirê. Dikarê wê jî meselen bi çi awayî me got nermbûna di civakê de şanê pêxemberan nermbûn bû bi dê û bava re her wiha bi zaroka re. Lê belê di derdorê me de jî heywanat jiyan dikin. Belê. Gerek mirov di milê nermbûnê de, di milê xwedîkirina wa de çawa be? Û mînakin di dîrokê de jî hene an di ola Îslamê de dikarê ji me re bînê ziman wê gelekî baş be. Belê Seyde min wek niha me da xuyakirin me got exlaqê nermbûn her mirovekî misilman divê pê re hebe. Û em karin bêjin du rê li pîşiya me hene. Riya hişk jî heye û riya nerm jî heye. Ev islûb e. Tu kîjanî bixwazî bi kêfa te ye. Vêca wexta mirovê misilman mirovekî nerm bê, baş bê, qenc bê helbet wê heta bi dewara re jî wê nerm bê û zulmê li wan nake. Xwedê Teala ji me xwestiye jî. Ji ber ku ew jî rih in. Ew jî rih in û ew jî em karin bêjin yanî her tiştî dihsê. Heger tu lêxê wê bi êşê bihsê. Heger tu xwarinê bidiyê de wê kêfayî werê ji ber ku çi şehwet li cemê heye. Rast e Xwedê Teala eqil nedaye de û em karin bêjin feraiz jê nehatine xwestin. Lê belê çi? Xwedê Teala şehwet daye de û rih jî tê de heye. Vêca ji me jî hatiye xwestin ku em bi wa re baş bin, nerm bin, zulmê û te'dariyê li wan nekin. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de li ser dewa re dibêje, Wema min dabbetin fil ardî wela ta'irun wela ta'irun yatiru bi cenaheyhi illa umemun emsalukum. Dibêje çi dewarê li ser rûyê erdê û çi teyrikê li ezmana difirê dibêje ew jî ummet in, ew jî weke we jiyan dikin li ser rûyê erdê. Xwedê Teala ew çêkirine ji bo xizmeta me bikin, vêca ji me jî tê xwestin ku em zulmê û te'dariyê li wan nekin. Û hedîsê pêxember jî silav û mêjê Xweda lê bê dibêje Innallaha ketebel ihsana ala kulli şey fe iza qeteltum fe ehsinul qetle we iza zebehtum fe ehsinu ezzebhe we liyuhidde ehedekum şefrateh we yurih zebiheteh. Me dixwest em herin milê çilo seyda seyda acan heywanat bi şekil am acan dewar ew çêlek û gamêş wana kêne û sewal jî mî û bizin û baran wana ne û ji xwe deve deve ne me diva em herin di milê xwedî kirina wa de yanî meselen jinek benî îsraîl Bexîyetu min bexaya benî îsraîl kete bohuştê Amed xwe ya jinek çû agirê canemê bi sedema pisîkekê. Min dixwest va her du ka ji mir bînê ziman ji ber wextê me bi dawî dibe min diva ez va her du çîroka ji devê te pîroz bibîzim ji zimanê te şêrîn. Savê Seyda em ê kedî ji te re bêjin. Kerem bik Seyda. Dibêje mirovekî alim hebû. Alim bû, alimdar bû. Xelk fêr dikirin li ser dînê Îslamê, zarok fêr dikirin li ser xwendina Qur'ana pîroz. Yanî xizmeta wî na ji dînê Îslamê re gelekî hebû. Yanî heta 60 salî zêdetir jî xizmet dikir. Veje dibêje gava ku bû roja hisabê û hat roja hisabê pîşiya Xwedê Teala sekinî, Xwedê Teala jê re got evdê min min gunhê te hemû efû kirin. Tu zanê ji ber çi min efû kirin? Dibêje ya Rebî belkî ji ber fêrbûna xwendina Qur'anê min xelk fêr dikirin. Got na ne ji ber lo. Got nexwe ji ber got belkî min xelk fêr dikirin li ser dînê Îslamê. Got na ne ji ber lo jî. Got nexwe ya Rebî belkî ji ber îbadeta 60 salî. Dîsa got ne ji ber lo. Ê tiştek nema. Got ya Rebî nexwe ka ji ber çi te gunhê min efû kirin? Rabû Xwedê Teala jê re got got rojekê ji roja dinya baran bû serma bû. Got te dît kitikek li ber hêt bû ji serma direelî. Got te rabû raşte wê kitikê û te kira bin cubba xwe de. Himêza xwe de. Te kira himêza xwe de te ew germ kir te ji wê sermayê xilas kir. Ha ji ber wê na min gunhê te hemû efû kir. Bêje ka ji xwe re meyzêne. Ew îbadeta 60 salî. Ew qa xizmeta ku kirî Xwedê Teala ji ber wî emelê ku em bi çavekî biçûk lê dimeyzênin. Lê belê cem Xwedê Teala mezin e qedirê wêna yan jî xêreke gelekî mezin e. Me bi çavekî biçûk lê dimeyze lê belê me dît bê çawa Xwedê Teala gunhî efû kirin ji ber wî karê biçûk. Û ev çîrokê ê te anîn ser. Yanî me dixwest ku em bêjin xelkê ku îro mafê ecana ê heywana pê ban dikin em dibêjin wa beriya 1440 salî Me ji devê pêxember bihîstiye, ser zimanê pêxember me bihîstiye. Ewa got, em dixwazîn cê tu bêjê kerem bikê. Belê Sêdem, ev ne du çîrok jî hene. Ew niha te gotiye Bexiye hebû. Bexiye yanî ew pîreka ku pîsatiyê dikir. Yanî ne gelkî dirust bû. Ne ser riya rast bû. Ne ser riya rast bû. Û yanî karin bêjin gunhê gunhê wê jî gelek hebû. Gunehkar bû. Û tobe nekir ser wî gunhê xwe. Tobe nekir. Ser wî gunhî wefat kir. Lê belê Çawa çêbû? Dibêje dibêje çima ku kitikek yan jî kûçikek bû haşa sak bû av dayê de ji ber wê ku ew ava ku day wî dewarî wî heywanî dibê Xwedê Teala ew qa gunhê ku kirî hemû jê re efû kir. Vêce gunhê çiqasî mezin bû ji kebaira bûn. Maşallah. Gunhê kebaira ê ku em karin bêjin nayêne efûkirin illa bi tobê. Sedema avdana sedema avdan Xwedê Teala gunhê wê hemû efû kir. Û ew jina ew pîreka dî jî ew jina dî jî ew jina ku ku li mêşker bû jî rojiyê xwe digirtin îbadeta xwe pêk tanî lê belê wilo jî nekete cinetê de Xwedê Teala ew kir nav agirê cehnemê de ji ber ku kitikek hebs kir di mal de. Ne ne xwarin dayê de û nehişt ku ew herê ji xwe re xwarinê bixwe. Ji ber wê ne Xwedê Teala ew kire nav agirê cehnemê de. Ji ber vê ji me tê xwestin ku em bi çavekî biçûk jî li dewara nemeyzên. Îro dewarê mirov hebin divê wa tiştekî ji wa kêm nekî. Yanî yanî weke hesê bikê ew jî li bin mesuliyeta wî de ne. Divê xwarinê bidê wa, divê wa av bikê, divê hey ji wa hebe, heger nexweş bin hey ji wa hebe. Ji ber çi? Ji ber ku sikura wî de ne û dikarê em karin bêjin heger yek mir jî jê tê xwestin ku çima ew heywanê han yan jî ew dewarê han mir. Çênabê em bêjin hinek hene mesela dewarna we hene zêdeyî taqeta wan e di bar dideynin ser pişta wan e tehdê zulmê li wan dikin ew jî dibe zulm weke ku zulm te li însanekî kiriye. Ji ber lo divê mirov hey ji xwe hebe di vî mijarî de. Ê baş e Seyda em dixwaz em tişkî din jî gotina dawî di milê nermbûnê li gorî ola Îslamê. Belê. Ti ji bo jiyanek hevbeş, ji bo avakirina welat em dixwazin Ti tiştekî ji beşdara re bêjê ji ber wextê me jî bi dawî dibe lê baş em dixwazin heta ti xelas bikê. Belê Seyda. Niha em karin bêjin wexta ku em islûbê em sîfeta nermayiyê tenê ya nermayiyê tenê em di nav hevdû de pêk bên dev ji ve exlaqê dî hemû ka biqere. Em li ser exlaqê nermayiyê tenê em biştexilin. Wexta ku her mirovek ji me vî xuliqê han zarokê xwe li serê fêr bikê û ew jî di jiyana xwe de bi derdorê xwe re, bi cîranê xwe re, bi mirovê xwe re pêk bênî. Em ê mînakekê bênin. Niha îro gelek cara jî piştî ku tirimbêl zehf bûne, seyare zehf bûne, îro tirimbêla xwe de yî, tu di seyara xwe de yî û camêrek hat bê hemdî xwe xwe li te de. Dikarê rabê derk tirimbêla xwe paya bê, tu herê pevçê, tu lêdê, wî têr lêdan bikê û dikarê herê jê re bêjê hûn ji xwe bi xweşkayî biştexilin, bi islûbekî nermî baş bi hevdû re biaxivin, in û ev tiştê çêbû, qeder bû û wilo çêbû, nesîbê we bû. Bêje ka kîja ji we baş e? Helbet ya wexta ku mirov bi islûbekî nerm, bi ştexaliya baş pê ve herê. Çi tişta ku di jiyana mirov de çêbê, çi qasî mezin bê. Wexta ku tu bi çavekî biçûk lê meyzênê, helbet ew tişt wê biçûk bê. Bêje ji me tê xwestin îro ku wexta tu hevalekî xwe bibînê, hevalekî te şaş bû, divê tu bi islûbekî nermî baş jê re biştalê. Pêxemberê me jî wilo bû. Silav û mêjê Xweda lê bê, wexta ku didît hinek jê şaş dibûn, neçû nedigotewa û pîşiya xelkê jî nedigotewa. Çi digo? Digo ma balu eqwamin yef'elûne ew yeqûlûne keza we keza. Yanî digo çi bela xelkê ye yan jî çi bela filan çi bela xelkê ye filan tiştî dikin. Filan tiştî dibêjin. Nedigot wilo dikê. Xelk nedihetikandin, pîşiya xelkê nedigot. Lê belê digo hinek hene wilo dikin, halo dikin, ev tiştê haşaş e, bila nema wilo bikin. Yanî subhanallah ew ew dane ser riya rast, ew tanîne ser riya rast, lê belê bê ku ji wa re bêjî û bê ku xwe bihsin jî. Ev e exlaqê pêxemberê me silav û mêjê Xweda lê bê, ê ku ji me tê xwestin em di jiyana xwe de pêk bênin. Seyda em gelekî spasiya te dikin. Spasiya te jî dikin Seyda. Bi rastî jî te xeleka me zengîn kir ha. Sax bê Seyda. Xwedê Teala teba îşê te bê û ilmê te pirtir bike û zanebûna te xurtir bike. Maşa Allah te xeleka me zengîn kir. Ji bo vê yekê em gelekî spasiya te dikin. Sax bê Seyda. Em jî spasiya we dikin û saeta we xweş. Xwedê qebûl ke inşallah. Xwedê ji te razî bê. Belê beşdar in hêja û delal. Temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Lê belê hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Hûn xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.